Parti Azadi u Sosyalizmi o sepele Amedi konferansa serxwebun u federasyon ili darxistin. Konferans bu xwendina suruda ey rakib dest bekir. Cara yekemine ku Partiya Heremên Demokratik DBPJT de hemmu parti rêxistin u fraksyonên Bakur bi hevra beşdarî ve konferansê bûn. Cara yekeme kongre konferans ku wakî dil darxistin ne tenê ku em beşdar dibin. Cara yekeme ku konferans ku wakî daxazik pêkte û Partiya Azadî û Sosyalizma Kurdistanê li dar dixe. Başûr serxwebûna xwe îlan bike û hêzê xwe li wê goriyê çek bike. Hemû destkeftiyê Kurda li kîjan beşî be êmene, li ku derî berxwedana Kurda hebe ême ye, li her bihestik erdengeriya Kurdistanê ku berxwedanek hebe, em wekî Partiya Heremên Demokratîk bi dilsozî pişkirî didinek. Serokê Partiya Azadî û Sosyalizmê Sînan Çiftçîrek ku mazvaniya konferansê dike da zanîn ku di nava Kurdên Bakur de xala herî girîng yekitiye. Ew hêvî dikin ku ev konferans wê bibe destpêka yekitiye hemû partî û rêxistinên Kurdan. Ve konferansa yek menaqaşa serxwebûnê bike ya duhemîn di navbera siyaset û rêxistinên Kurda de navbera siyasetmedarê keseyê Kurda de wek îklîmeka yekitiya netewî bingeha wî pêk bîne. Xizmeta wî yekitî bike ki vêşinna li Kurdistana Bakur em kanûn em bi rêxistin û partiyê me di navbera ve de wek em bûnya nîzik hev diçê bûye. Di konferansê de mijarên federasyon û dewletekî serbixwe hatin guftûgo kirin. Hin beşteran daxwaza federasyon û xweserî û hinekan jî daxwaza Kurdistanekî serbixwe û yekgirtî anîn ziman. Talebe federasyon otonomî bitirîn waz dike ku Kurdê çawa bi cîranê xwe re bijîn. Ya ji me re lazim, Kurdê çawa bi hevdû re bijîn. Başûr û Bakurê çawa bi hev re bijîn, Rojhilat û Rojavayî çawa bi hevdû re bijîn. 400-500 hezar kilometre çarkoşa mesaha û 45 milyon nüfusa millete me heye. Ya ji me re lazim li ser vê zemînê hukûkek navxweyî ya bi hev re jiyanê em ava bikin. Ev jî dewlet bûyîn serxwe bûne. Di konferansê de ji xeynî OSP û DBP, Nûnerên Partiya Azadiya Kurdistanê PAK, Hereketa Azadî, Partiya Sosyalist a Kurdistanê PSK û PDK Bakur jî amade bûn. Gönül Morkoç, Orient News, Amed. Lebelê de facto di serî de Türkiye wek duadehî xeta rojela biserke.